Dem baş. Mijara me îro li ser gundê Korikê ê ku erebî jê re dibên Ebû Heye. Ev gunda nêzî 45 kîlometr li rojhilatê bajarê Kobanî dikeve. Hejmara malan 170 mal û hejmara kesan di dema dawî de 2500 kes. Di alî çandinî de ev gunda tê naskirin bi çandîna ceh û genim û kemûn û nîsk. Lê tiştî ku herî pir gundî diçînin ceh û genim e. Ev gunda tê naskirin bi dibistana xwe ji ber ku dibistana xwe gelekî mezin e. Îptîdaî û îdadî vê dema dawî de senewî jî çêbî. Ji ber wê yekê gundê derdorê hemû têne dibistana vî gundî. Ji gundê Bêzinarê, ji gundê Leqleqo, ji gundê Bîrxadê, ji gundê Bîrnasirê, ji gundê Gorqulingê, ji gundê Şeşê, ji gundê Şêwik, ji gundê Girik, ji gundê Metînê hemû têne dibistana vî gundî. Û ev gunda tek eşîrek e, ew eşîra têda jî jê re dibên eşîra Elîzeran. Û ev gunda bi tiştekî din jî tê naskirin, bi bircekî têlefûnan ê ku dirêjî xwe 5 metro ye, bi vî bercî jî va gunda tê naskirin. Gundê derdora gundê Korikê. Li alî rojava gundê Şeşê, li alî bakur gundê Şêwik, li alî başûr gundê Leqleqo û li alî rojhilat gundê Holqê. Gundê Holqê ji xwe gundekî ereban e. Ji ber ku gundê Korikê gundê dawî ê kurdan e, li pişt wê gundê ereban tên. Û di vî gundî de wek feydekê dimeşê, ew feyda jî ji ava baranê çêdibe. Ji ew feyda ji gundê Şeşê de dest pê dike tê gundê Korikê, ji gundê Korikê diçe gundê Holqê. Û silav û rêz ji bo her kesî.